Ji doh ve gelekî behsa meseleya lihevkirina Durzî û her wekî desthilata Şamê tê kirin. Hindeka belge belav kirin yan jî pelik belav kirin gotin lihevkirin di navbera wan de çêbûye û her tişt di navbera xwe de safî kirine. Lê belê Serokê Ruhî yê baweriya Durziyan ji Siweydayê Hikmet El Hicrî ku Durzî bi giştî biya wî dikin û didin dû wî ragihand ku tu lihevkirin di navbera wan û desthilata Şamê de çê nebûye yan jî negihaştine ti lihevkirinekê. Her wekî radigihîne ku ew çi guncaw ji bo baweriya xwe bibînin wê wê bikin, yanî ti tiştek li derveyî bercewendiyên wan be wê qet wê qebûl nekin. Me bi hikûmeta Şamê re li hev nekiriye. Hikûmeta Şamê tundrew e û ji aliyê dadweriya navneteweyî ve tê xwestin. Em wekî Sûrî tu nermiyekê di vî warî de nîşan nadin. Em ji bo kesên ji Swêdayê ku xwîn û rûmeta gelê xwe firotine xemgîn in. Armanca me pêkanîna dadmendî li ser asta navxweyî û navneteweyî ye. Ev mafekî me ye. Ji ber vê yekê em wekî mezheb û li gorî pêşinyarê xwe çi guncaw bibînin em ê ber bi wê ve biçin.